Bernameya Kolan bernameyek çandî, civakî û xizmetguzarî ya heftane ye. Her roja duşemê demijmêr heftê êvarî bi dema Qamişloyê li ser rûpelên medyaya civakî yên Von FM guhdarî bikin. Dema we xweş be guhdarê Von FM xelekek nû ji bernameya Kolan. Mijara vê xelekê li ser bazirganiya cilên ku hatine li xwe kirin ên ku bi navê bala tê naskirin. Piştî ku şer û pevçûnê li Sûriyeyê rû dan, rewşa aborî encameke neyînî li ser welatiyan kir. Ji ber vê yekê cudabûnek di navbera mûçeyên ku werdigirtin û buhabûna cil û bergan çêbû. Nixasim malbatên xizan ên ku endamê wan gelek in û pêwîstiyên wan pir in û kirrînê cilê nû li cem wan pir zehmet e. Welatiyê neçar man ku berê xwe bidin bale Ev cil ku ji derve derbasî hundir dibin, bi şellan tê dagirtin, her şelek qasî 50 kîlo têne dagirtin. Şelên bale çawa derbasî herêmê dibin û gumrika wê çawa tê standin, em li Firyal Ehmed di Rêveberiya Gumrika Giştî ya Herêma Cezîrê guhdar bikin. Çekê bala di ana di derya derbas dibe, aliyê Minbic û aliyê Sêmalka. Di her du derya tê. Ê me wek em wek gumrik em gumrika xwe lê dixin serê şel serê tonê 7500 î serê tonê em gumrik dikin. Tiştê teftîşê wan ev ya dibe tabi'ê esayîşê ê min hewaciz evana ew difetişînin elaqê me jê tune ye. Ebûd Elî jî bazirganeke di warê cilê bala de dixebite. Firoşgehek wî li kolana sereke ya bajarê Qamişlo heye. Di barê karê xwe de wisa dibêje. Meamilê balê gelek hene duwel Ewropî ye. Meselen li ba te heye Holanda, Swêd, Kanada, Almanî tê. Nexebe yani te nas kir û derecat e. Dereca ewil heye, super heye, bilindtir ji ewil. Heye jî navê çi ye piştê super tê krêm. Ew kertê wan tê. Ev mihtewatê wê. Bi dû de tê derbas kir. Tê bînî meselen şehn heyî ji duwelê Ewropî ye wê dake meselen Kurdistanê mubaşer. Erdê Sûrî derbas bi dû de teban ey tacir bi, ey şexs bi, bîkun sicilî ticarî hebe heya kare derbas kir. Her şelek dibe ku perçê baş di nav de hebin û dibe ku ê kem jî û negoncaw jî hebin. Ji ber vê yekê ne hemû bazirganiyê vî karî pera qezenc dikin. Taybetmendiyê wan hene li gorî ku Ebûd dibêje. Ev tacir bi şiklek e. Yanî ticar hene eqlam muheded hene. Ticar hene misal îxtîsasê wan şerqiyat in. Gelabî û ebe û tiştê wilo xelas kir. Ser melimtî dimîne, ser kevinbûn dimîne, ser ino însan yanî fehman be, kar ke, ne ino bes ez ê şela biteqîn û gelek alem vedikin û digirin jî bilmuqabil. Bes divê yekî fehman be yanî kar ke. Te nas kir wek kara yanî melim jê bike. Di nava beşê civakê de beşek heye ku asta bîrbûn û têgihiştbûnê li cem wan pir bilind e. Dema ku cilê bala dikirin, Yekser li xwe nakin, Lava Brahîm cilê bala dikire lê bi gelek gavan derbas dibe ta ku li xwe ke. Berê me bala dikerîn, em gelkî bi tirs bûn ji wê balekî me tanî malê. Me digot ê nexweş ê nexweşan e, gelek mîkrop tê hene, ne baş in, em bi tirs bûn. Me tanî malê, me dikeland, me xwe dikir û me kewî dikir û dû re me li xwe me li xwe û zarokê xwe dikir. Lê ana bo ana car dê em wilo dikin. Xaleke balkêş Golava di axaftina xwe de ronî da, ku civak di dema dawî de ji ber ku erzanbûna van cilan bi awayekî nenormal kirîna cilên bala mijûl dibin. Gelo çawa? Em li lava guhdar bikin. Bûye wek wek sûseke di xûna me de. Em bala li ku dibînin em dikerin. Yanî lazim be ne lazim be em dikerin. Ê ev gelkî ne baş ji me re. Hem perê me ji dirin û hem wextê me ji dirin. Ez yanî tu dirik ku mala me giş bûn çek û qerpol û yanî cî nema heye em têxênî. Yanî em çiqas davêjin jî em wilo dikerin jî. Yanî ve gelekî tedak li me kirîn û em li tu dirik ku de bala ne û em jî nikarin bi xwe em dikevin nava de û em dikerin. Hem perê me ji dirin û wextê me jî gelkî dirin. Yanî hew ev li başbûna bala ev e. Şêrîn Salih jî di bazirganiya bala de çareseriya pirsgirêkên xizan û feqîran peydekirina cil û bergên wan jî dibîne û pêwîstiyên hemû endamê malbatan pêk tînin. Piştî ez ma Sûrî bi rastî rê giş hatin girtin û me'mel û mesneh giş sekinîn. Bala daketin sûkê wilo hêdî hêdî hatin gelkî baş bû. Mero biçûwaya zû biçûwaya mero ji xwe re çekê neh bine qandana ê paqij nav dor efare dima. Bi rastî wê çaxê sûk gelekî buha bû. Bes bale te diçû tiştê ser yanî kêfa xwe jî dineqandin û hem erzan bûn jî bi perê hindik te dikirî. Bi kirîna cilên bale gelek rêgezên tenduristiyê hene ku pêwîst e mirov pê rabe hetanî ku laşeke saxlem bi dest bixîne. Em li Doktor Tariq Hemendî guhdar bikin ku van rêgezan wisa şirove dike. بظل غياب الوعي الصحي عند كثير من العائلات بسبب الوضع أو الحالة الاقتصادية فننصح جميع الأهالي والعائلات وربات المنزل بالأخص عند الذهاب لشراء أي قطعة أوروبية مستعملة. Ji bo misogeriyeke tenduristiyê li cem welatiyan bê bidestxistin, jin û dayik dema ku cilên bala dikirin, divê zanîbin ku ev cil berê hatine li xwe kirin. Dibe ku metirsî hebe ku nexweşiyên belavbûyî yan jî bakterya di nava van cilan de hebe. Ji ber vê yekê Pêwîst e ku piştî kirîna van cila di nava ava xwê rojekê bimîne û bi av û sabûn û hinek kilorê bê şûştin. Paşê li ber şewqa rojê bê raxistin bi kêmayî demjimêrekê bimîne her wisa dê bi pileyeke germ were kewîkirin. ونشرها بشكل جيد الشمس ويفضل تعرضها للكوي حتى بأشعة أو بحرارة المكواة نستطيع أن نتخلص من كثير من الجراثيم والطفيليات. Guhdarê Von FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ji bernameya Kolan. Di vê xelekê me bal kişand li ser bazirganiya bale û rola wê li ser geşbûna aboriya herêmê, her wisa rêgezên tenduristiyê ên ku divê li ber çavan bêne derbaskirin. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.